Bismillahirrahmanirrahim. Modî sedema ku em dibêjin heyra xweştaxûta dûr û bêrî bikin, hevalbendî û alîgirî piştgiriya wan nekin, memûrtiya wan nekin. Ya bêmane bi pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam di hewşa Kabê de 360 pût hebûn û pane îbadet dikir. Gotina me û gotina wana naçê berhev yanî em dibê çi ew dibê çi. Me negotiye li cem pûta li cem taxûta îbadet nayê kirin. Em dê xulamtiya wan nekin, alîgirî piştgiriya wan nekin, hevalbendiya wan nekin, memûrtiya wan nekin. Tarafdarî û alîgiriya wan nekin. Ma Pêxember aleyhi salatu vesselam dema ku li hewşa Kabê îbadet dikir ma qey ji otorîta Mekkê re xwe teslîm kiribû? Ji wan muşrikên Mekkê re xwe teslîm kiribû? Teklîfa serokatiyê lê kirin gore be serokê ma qey qebûl kir? Ma mêtekine zengînê xwe qey qebûl kir? Ha qeweta wî pê nediket. Hê Allah Teala emrê cîhadê nedabû, emrê şikandina wa û wa pûta bişkên hê emir nekiribû. Lê belê xwe ji wa bêrê kiribû, debta bê tewaz. Yani digot vana batil in. Hûn û bav û kalê xwe digot ne diriya xelet de ne. Haydî şikandina wa tiştek e û got mo behsa wa batiltiya wa bike ew tiştekî diye. Qeweta te nakeve tu wê rakê wê sîstema Taxûtî tu nikarê rakê, ji wê re teslîm jî neba. Lê bavê jî behsa wê bike bê wela batil e, rêke batil e. Dînê heq dînê îslamê ye. Veya bêje alîgirî û piştgiriya wî neke. Mana gotina me ev e yanî. Negot bê yanî di dewleteke muşrik de, dewleteke kafira de îbadet nayê kirin. Alîgirî û piştgiriya wan nayê kirin. Îbadet bike, karê xwe ji wa bêrî bike. Behsa batilbûna wê sîstemê bike. Alîgirî û piştgiriya wê sîstemê neke, a dê qeweta te bi rakirina wê nakeve ew tişekî diye la yukelîfullahu nefsen illa wusaha. Zeydê tişta ku qeweta însanî be Allah Teala bar li însana nake. Pêxember aleyhissalatu vesselam sehabiyê xwe terka welatê xwe terka Mekkeyê kirin. Eziyet û îşkence kişandin û dev ji welatê xwe qeran. Ji bo Allah Teala dev jê berdan, Allah Teala İslam jî anî kire hakim û welatê wa Mekke careke dî piştî 8 sala 9 sala ji wa re fetih kir. Deyîdî ê me Ji bo welat dev ji îmanê berdan ku em ê welat ava bikin. Ne welat ava kirin û dîn jî çû. Miletê xwe xapandin bi navê ku em ê ji we re welat Kurdistanê ava bikin. Wan xapandin. Wan kine layîq û demokrat, komûnîst û sosyalîst kirin, wan ji îslamê dûr kirin. Dîn jî çû, dinya jî çû. Dema ku ji bo îslamê, ji bo Allah Teala tu dev ji welat berdê, wê welat jî werê û dîn jî wê bê hakim. Lê wextê ku ne ji bo Allah Teala bê, dîn jî diçe, dinya jî diçe. Her du jî diçe. Evan partiyê bi navê Kurdîtiyê miletê Kurd xapandin, wan kine layîq û demokrat, dînê wa jî dinya wa jî, wa ji dîn û dinya her du wayê xistin. Qanûnê beşerî ev in. Însanê ku pey qanûnê beşerî bikeve rêbaza wan rêbaza wan sîstema wan qanûnê beşerî bê ew ê hal bê. Xesîre dunya wel axire. Dunya û axiret dixisirê.